Fenekiya Tirkan û rewşa Kurdan. Hesen Hüseyin Deniz. Kurd bi şev û roj vê pirsê xwe dikin. Gelo vê carê jî em tên xepandin. Li her çar aliyê Kurdistanê hêzên desthilatdar gava hewceyê Kurdan dibin, sozên qelew didin. Lê gava xwe dikînin firehiyê, tifa xwe dadiqurtînin û berovajê sozên xwe tevdigerin. Bi taybetî li Bakurê Kurdistanê gelê Kurd dixwaze hêvîdar be. Gel aştî û aramiyê dixwaze. Rêya aştî û aramiyê, rawestandina çekan, destpêkirina hevdîtinên çareserkirina pirsgirêkan û avêtina gavên vê yekê bûn. Gavên werin avêtin dema ku bi du aliyan bin, xwedî qîmet û hêza pêkanînê ne. Pêvajoya Erçendê bi banga Dewlet Bahçeli ya cotmeya 2024 dest pê kiribe jî li gor agahiyan ev bank xwe dispêre ser nameyên Birêz Öcalan ku ji bo rayedarên dewleta Tirk reşandine. Birêz Öcalan di banga xwe de gotiye ger dewlet rê li ber veke ew ê bikaribe şer rawestîne û Tirkiye jî bi avêtina gavên demokratîk çareseriyeke kêmane be jî ji pirsgirêka Kurd re bîne. Diyare ev yek li qada rayedarên dewleta Tirk hatiye nirxandin û di encama vê nirxandinê de Dewlet Bahçeli derket pêşberî çapemeniyê û got. Bila Öcalan were meclisê û fesehkirina PKK ragihîne. Wateya vê bangê ev e. Öcalan bê berdan, bê meclisê û li wir banga bi dawîbûna PKK bike. Dewlet jî ji bo Kurdan nasîna mafên bingehîn mîsoger bike. Ji ber ku ti hêz û tu kes bê beramberî şerê 40 salan domiya ye û bûye sedema bi hezaran şehîd û malwêraniyê xelatî neyarê xwe nake. Vê yekê aliyê Kurd jî dizane û dewleta Tirk jî dizane. Aliyê Kurd li beramberî rawestandina têkoşîna çekdarî û fesihkirina partiyê ev têkoşîn da bû destpêkirin bi daxwaza xwe demokratîkkirina dewleta Tirk. Birêbertiya Birêz Öcalan û PKK Kurd bawer dikin ku dewleta Tirk demokratîk bibe wê Kurd jî bikêjin mafên xwe yên ziman, çand û nasnameyî. Di rastiyê de tişt aliyê Kurd dixwaze ji xwe di zagonên navneteweyî de hatine mîsogerkirin û dewleta Tirk û rayedarên wê jî dem bi dem di dîrokê de soza vê yekê dabûn. Wek mînak Mustafa Kemal di salên 1919-1922 de bangê Kurdan dike ku wek welatiyên misilman li hember xrîstiyanan axa xwe biparêzin û li beramberî vê meclisa were avakirin bibe ya Kurd û Tirkan. Lê mixabin ev heta Lozanê didome. Di peymana Lozanê de ti maf ji bo Kurdan nayê nasîn û bi damezrandina Komarê re tê zanîn bê bi fermana Mustafa Kemal Kurd çawa li Kurdistanê hatin qirkirin û rêberên wan hatin darvekirin û hîn jî gor û hestiyên wan radestê gelê Kurd nehatine kirin. Fenekiya Tirkan di dema Dewleta Osmanî de dest pê dike ku Mustafa Kemal mîrateya xwe ji wir werdigire. Di 1878 de di Kongreya Berlînê de Dewleta Osmanî mafên hemwelatiyên Ermen mîsoger dike. Lê ev yek tenê li ser kaxiz dimîne. Tê zanîn di 1891 de Sultan Abdulhamîd bi navê xwe yê Alayên Hamîdiyeyê saz dike û van alayan bi taybetî ji eşîrên Kurdan pêktîne ku gelan bi destê gelan bide qirkirin. Dîsa jon Tirkên bi duruşma, azadî û kevî û biratiyê xwe dan pêş di 1915 de bi sirgûn û qirkirina Ermenan fenekiya xwe derxist asta herî xerab. Piştî vê qirkirinê di şerê cîhanê yê yekemîn de pêwistiya Dewleta Osmanî bi Kurdan çêbû. Soza parastina Kurdistanê û mafên Kurdan da serokkeşîrên Kurdan û xwest ew li hember dagirkirina Rusyayê rawestin. Lê di 1917 de Rusya ji Kurdistanê vekişiya lê Kurd dîsa bi fenekiya Tirkan hatin xapandin û bê mafman. Rastî sürgün, kuştin û qirkirinan hatin. Parastina Kurdistanê û mafên Kurdan li aliyekî Dewleta Tirk gora Kurdan di çiyayê agiriyê kola û li ser Kurdistana xeyalî li vir hatiye binahkirin nivîsî. Piştre qirkirin li ser qirkirinê bû para Kurdan. 1925 Şêx Saîd, 1937 38 Saîd Riza û hevalên wî tevî 70,000 Kurdên li Dêrsimê hatin qirkirin, jin, zarok, zilam, xistin şikeftan û şewitandin. Zikê dayikên du canê qelişandin û pitikên wan derxistin kuştin. Ev yek bersiva biratî û nasîna mafên Kurdan abisoz û peymanên Tirkan bû. Dîsa di salên pêvajoya agirbest û aştiyê ya 2013 2015 de hikûmeta Erdogan bi Birêz Öcalan re dest bi danûstandinên aştiyê kir. Di rastiyê de artêş û hikûmeta Tirk li hember şerê gerîla ketibûn nav tengezariyekê ji bo xwe ji vê tengezariyê bifilîtînin, gotin şer rawestînin,
Em ê pirsa Kurdî çareser bikin, mafên demokratîk binasin. Aliyê Kurd şer darawestandin li dewlet û artêşê ev pêvajo ji bo xwe ji nû ve saz bike û bi kar anî û di sala 2015 de piştî serkeftina Kurdan di hilbijartinan de li şûna mafên Kurdan di zagona bingehîn de bicih bike û gavên demokratîkbûnê biavêje li Cizîr, Sûra Amedê, Silopî, Nisêbîn û deverên din êrişê Kurdan kir û malên wan bi erdê re kir yek, hîn jî hestiyên ciwan û dayîkên Kurd di bin kavilên malan de ne. Em werin rojame. Bi banga Dewlet Bahçeli ku hevparê hikûmetê ye, Birêz Öcalan dest bi axaftina gavan kir. Di 27 Sibata 2025 de banga aştî û civata demokratîk kir û ji PKK xwest kongreya xwe li dar bixe û xwe fesih bike. Rêveberên PKK bi erînî bersiva vê bangê da û di yekê Adara 2025 de agirbest ragihand û di 12 Gulana 2025 de betalkirina xwe bi awayeke fermî ragihand. Di 11 Tîrmeya 2025 de jî bi şewitandina çekên sî endamên xwe ya li pêşberî çapemeniyê dawî li şerê çekdarî anî û di 26 Cotmeya 2025 de jî daxuyanî da ku hemû hêzên xwe ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê vekişandine û ew ê êdî li hember dewleta Tirk şerê çekdarî nekin. Dewletê di berdêla van gavên dîrokî de çi kir? Li şûna pirsgirêkê bibe meclisê hewaleyê mîtê kir û her wek pirsgirêkeke ewleyî û bi dawîkirina terorê binav kir. Piştre li Meclisa Tirkî komîsyonek qaşo ji bo tespîtkirina pirsgirêkê û pêşniyarkirina rêyên çareseriyê damezrand. Vê komîsyonê bi qasê salekê kar kir. Tevî ku li gor rastiya heyî te encam bi dest nexist û ji çarçoveya polîtîkaya dewletê ya înkar û îmhayê derneket jî raporek da Meclisa Tirk û rawestiya. Bi kinayî li hember hemû gavên Aliyê Kurd avêtine, dewleta Tirk tenê komîsyoneke bi kerî tiştekî nehatiye damezrand û sekinî. Birêz Öcalan nehat azadkirin. Serok û rêveberên HDP, DEP û siyasetmedarên Kurd nehatin berdan. Girtiyên PKK'yê yên nexweş nehatin dermankirin û berdan. Zagona bingehîn nehat guhertin. Navên Kurdan nepejirandin. Zagonên demokratîkbûna Tirkiyeyê dernexistin. Zagonên daketina gerîla dernexistin. Berova jî di sala 2025 de ji aliyê artêşa Tirk ve 120 êrişên leşkerî li ser PKK hatin kirin. Bi sedan endamên HDP, Demokrat, Rewşenbîr, Nivîskar, Rojnamevan hatin girtin. Ev tev nebes bûn, dewleta Tirk dibin navê pêvajoya aştî û çareseriya demokratîk de êriş û geflêxwarinên li ser Rojavayê Kurdistanê zêdetir kirin û di encamê de îro li kobana ku cih û warê berxwedana Kurdan e ala dewleta Sûriyê tê li bakirin ku ev jî encameke vê pêvajoyî ye. Li gor siyaseta çareseriya demokratîk, çareserkirina pirsgirêkan bi demokratîkbûna dewletên desthilatdar pêkan e. û ji bo vê li Rojavayê Kurdistanê li şûna veqetînê entegrasyon derket pêş. Lêbelê entegrasyon gava bi hêzên demokrat re çê bibe, xwedî nirx û pratîk e. Bes gava bi Erdogan û şara re ku xwedî zîniyeta Daişê çê bibe wek tê dîtin malxerabî ye. Tevî hemû hewildanê Birêz Öcalan, PKK û Aliyê Kurd ev hêz xwe naguherînin û ber bi demokratîkbûnê ve mîsqalekê ji xwe nadin. Pirsgirêka herî mezin li vir e. Gel dixwaze ji vê pêvajoyê bihêvî be. Aliyê Kurd hemû gavên pêwîst zêdetirî hêza xwe jî avêtine û li bendê gav avêtina dewletên desthilatdar e. Lê ne li Tirkiyê ne li Sûriyeyê bêjina demokratîkbûnê nayê. Li Rojavayê Kurdistanê nirxên Kurdan dîsa din bin pêkirin û rêya demokratîk li ber Kurdan tê girtin. Ji Kurdan re dîsa rêya berxwedan têkoşînê dimîne. Ger li Bakur dewleta Tirk gavên pêwîst ên demokratîk neavêje, gelo çi rê li ber Kurdan dimîne, êdî bila dewlet bi xwe li vê yekê bifikire. Kurd ne bêçare ne. Ew tenê dixwazin êdî dijmintî bi dawî bibe û desthilatdarên li Kurdistanê ber bi mirovbûnê ve xwe biguherîn. Gotina ger xwe neguherînin divê werin hilweşandin. Zagoneke xweza û civakî ye. Dagirker jî zû dereng wê nisîbê xwe ji vê yekê werbigirin.